Dem baş û bixêr hatin dîsa derseke me ya nû. Piçek û tozek teknîk. Ev dersa ma dersa berî dersa me ya esasê ku dersa me ya were gelekî çikê zehmet û gelekî bi hevdû ve ya. Ji ber dersa me ser şandina tişta ya. Taban şandina tişta di gilokê de, di mecalê teknîk de, di weke melumat nefsî sîstema transporta ya şandina xirada ya. Ji ber weke min havê nake weke min gotî çikî ji we re tên fêhmkirin qenim dersa me ya were hûn gele înformasyona jê bibin. Em ê ji we re kar înin çawa pakêtek wekî were şiyandin heta digihê yê ku ew pakêt xwestiye çi di birê de çêdibe. Eva yekê çi dike amade dikin suretek bê weke mecal teknîk de e-mailek bê ewil nivîsênin û yan jî suretê xwe wî tişta ku bixwazin bişiyênin hazir dikin dixine kartonekê de û hazir dikin ji vî şandinê. Gava duê de bar kirin. Gava werê barkirin wek em di mecalê transporta gotî gava li siyara xwe de ereba xwe de ewil tişta bar dikin ewil tiştê mezin paşê piçûçik lê jî dimêzên ka meselan yek siyare bi kar înin du siyare bi kar înin yan jî yeke piçûçik yeke mezin. Gava sêya de çi dibê? Mesela gava şiyandin giha dera ku enwanê ku dayî. Yê ku tênê wê dê digihênê dibêje va min dawa nake min gihande wê adresê yani enwanê ku gihaye ser paketê nivîsandî yan jî gotî min bigihêne wê dê. Yê şofêr dibêje wa min da wê dê. Yê ku ew nake wergirtî dibêje va min wergirt. Bes kes nizane ew yê wergirtî rast e ew e welê yekî dî ye. Bes yê şofêr bes li vê dibêje min da gotî min karê xwe pêk anî. Gava çara de çi çêdibe? Gava çara de li mal ya. Li adre li cihê ku ew paket hatî wê dê. Li vê dê gava çara de mesela dibêje ev paket ya kî ji wan nake ya. Min çend insan lewn kirine her yek rengek daye wan nake. Belkî ez bidime yê zer, yê zer bide yê dî. Ez bidime yekî ji van nake, ez bidime vê vî belkî şofêr dabê vî nake. Ew navêje bi rêya xwe gihêne yê dî. Ev gava pênca wisa yani dibêje çawa yek bi rêya yekî hevdu nas dike. Heta gava yê şofêr dabê yê zer ew pakêt ya viyê şîn e. Na? Yê şofêr daye viyê zer. Ev ê zer çi dike? Dibêje ez wiyê şîn nas dikim a dayê de. Bes gava mînakê got na ev pakêt ya kî ya? Ya viyê reş e. Na? Ev ê li reş. Ev ê çi ke? Wek gotî ev vîna nas dike û ev nake vîna nas dike. Ji ber ev ê dê vîna ke, ev nake dê vîna ke. Ya pakêta yê dikiyê de. Gava şeşa de ji gava pakêt giha yê ku rast xwe yek pakêtê ya ew nake vê ce li cem xwe dihêle ka ji wî tenê re hatiye yan jî ji wî yekî dî re hatiye weke vê zer ne weke gotî ev mesela do birayê hevdûna pakêt ya her dikane her du bîn yan jî ya di mala ya bes her tiştê yekî tê de ne yan jî yekê bêje a em nîne bila cem tenê bê. Gava sê yanî veke û bi kar yê ênê yan jî bixwaze naşî wayê dî ke ka çi tê de heye çi tê de nîne. Di vê prosesê hemûyê de em dibînin çawa şandina tiştekî gele tişt pê ve miteeliq in û çawa gele danûstandin tê de heye. Ji ber wilo Me dixwest vê tiştê ji we re dîsa pêşkêş bikin qene dersa me ya werê piçikî gelekî zehmet e û jê re muhim bû hûn çawa va gavê şandina tişta zanibin. Çiku nifsê vê prosesê ji şandina tişta ji destpêkê heta dawî di mecalê têgilokê de heye. Me dît destpêkê çawa şiyan heta giha wê dê û li malê jî çawa danûstandin çêbû. Belê tiştê girîng di vê dersê de ew bû sîstema şandinê em fêhm bikin û her şandinek gavê wê nake hene, xetewatê wê nake hene. Li vê dê mijwar ya şandina tişta xirada wan nake, mijwar çikî wilo da fêhmkirin. Çiku dersa werê mihtacî va malumatan e. Ev sîstema ha nake ji dersa me ya werê re gelekî girîng e. İnşallah dersa me ya were ez ê ji we re şandina data di Turkblog de di şebeket melumat de ji we re bidim fêmkirin. Navê nake OSI model Open System Interconnection. Heta hingî bi me yên xweşiyê de zor spas.